Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Di van xelekên ku derbas bû, ev 11 xelek, em niha di xeleka 12 de ne. 11 xeleka de me behs kir çawa mirov bibe xudanê dilekî selîm. Û ew wesaîl, ew derman, ew riyên ku mirov digihêne qelbê selîm. Normal gerek ez îro dest pê bikim, ez behsa vêce dilê nesax bikim û ew nexweşiyên ku dikevine dila de. Û evna inşallah eger Xwedê Teala emr bide û qewetê bide, ev babeta me sobe ye. Îro ez dixwazim pirsekê bikim. Mirov her tim jî vê pirsê dikî û ev pirseke li ser zimanê her kesî ye û mirovê mu'min ji xwe gerek her tim jî ev pirsa hana di mêjiyê wî de bê, di dilê wî de bê, her tim jî wê sualê bikê. Gelo Xwedê Teala ji min razî ye? Ev sual, sualekî gelekî giring e. Mirovê mu'min, mirovê musulman ji ber ku gayeta wî ne, armancê wî ne, meqseda wî ne razîkirina Xwedê Teala ye. Û ez ji ber vê yekê jî her tim em dihatine fêrkirin ku em di aqilê xwe de û em di dilê xwe de bêjin biçênin, berî ku em bi ziman bêjin ku em bêjin îlahî ente meqsûdî we rîdake metlûbî. Ey Xweda, tu meqsûdê min î û razîbûna te jî hedef û armanc e ji min re. Ya muhim ku Xwedê Teala ji te razî bê. Eger Xwedê Teala ji te razî bû, ne giring e. Ne muhim e ku dinya tev ji te nerazî bê. Di dinyayê de îro li ser erdê nêzî 7 milyar û nîv însan beşer hene. Eger 7 milyar û nîv însan bi jinê xwe ve, bi mêrê xwe ve, bi zarokê xwe ve, bi gencê xwe ve, bi xityarê xwe ve ji te razî bin, ji te hez bikin, qedrê te bigirin, te bilind bikin, lê Xwedê Teala ji te nerazî bê, tu bêhtirîn kesî xasirî. Yani mastira ji nisbeta Be'siya li cem el Sûrî. Yani ê Be'siya not û neh bû. Di vir de na, eger 7 milyar û nîv û zêdetir serê sedî sed hemiş te razî bin, qedrê te bigirin, te bikine berpirsê xwe, te bikine meznê xwe, te bikine seyidê xwe, çavekî gelekî mezin te meyze bikin, lê Xwedê Teala ji te nerazî bê, tu muflisekî gelekî mezin î û tu ekber xasirî di vê dinyayê de. Muqabilî wê ne. Eger ev 7 milyar û nîv hemî jî ji te nerazî bin, hemî jî bi çavekî biçûk li te meyze dikin, hemî jî bi çavê kêmasiyê li te meyze dikin, hemî jî te îhane dikin, lê Xwedê Teala ji te razî ye, ev basîte ye. Ji ber ku wextê ku Xwedê Teala ji te razî bê, tu ê herî ku bi ser ketî. Ji ber ku ibret bi razîkirina Xwedê Teala ye, ne bi razîkirina însan û beşera ye. Ji ber vê yekê ê şair digot, digot, yani hawara xwe munace dikir bi Xwedê Teala re, digot feleyteke tehlû wel heyatu merîretun weleyteke terda wel enamu xidabu. Eger ji min razî bê, heyat nexweşî tê de hebê, xelk ji min nerazî bê, pirsgirêk nîne. Tu ji min razî be, razîbûna te besî min e, gayeta min e, ey Xwedayê min. Eger tu ji min razî bê, ev ne besî min e, têra min dike, ku jiyan jî nexweş bê û xelk jî min nerazî bê. Weleyte ellezî beynî we beyneke amirun we beynî we beynel alemîne xerabu. Xweska ya di nabeyna mû te de ey Xweda saxlem bê, ew tayê di nabeyna mû te de durist bê, nema giring e ku ew ta û ew têkiliya di nabeyna mû xelkê de xerabe bê. İza sahha minkel wuddu felkullu heyyinun we kullu ellezî fewqet turabi turabu. Eger hezkirina te ji min re çêbû, her tişt hezan çêdibe. Eger razîbûna te li ser min dirist bû, her tişt ber çavê min hesan dibe, her kesê li ser axê ax e. Ya muhim razîkirina Xwedê Teala ye. Razîkirina Xwedê Teala mumkin nîne însanek yeqînî serê 100% karibê hukm bike ku Xwedê Teala ji kesekî razî ye illa di riya delîlekî de. Diriya ayeteke Qur'ana pîroz de yan hedîsekî Pêxember aleyhi selatu weselam em dikarin hukum bikin gelo Xwedê Teala ji wî kesî razî ye. Wek ew eshabên Pêxember aleyhi selatu weselam di Sulha Hudeybiyê de ew ê ku mubaye'a Pêxember aleyhi selatu weselam kirin bin dara Bey'etur Ridwan, Xwedê Teala ji wan re got. Leqed radiyallahu anil mu'minîne iz yubayi'ûneke tehteş-şecere. Xwedê Teala ji wan mu'mina razî ne ew ê ku bey'eta te kirin bin darê de. Ev ne em behwermend in û em şehedebûnê ji wan re din ku Xwedê Teala ji wan re razî bûye, ne hema bi kêfxweşiya me. Ne ji ber ku wela eshabê pêxember in, ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz pê hatiye, xeber daye me ku Xwedê Teala ji wan razî ye. Eger ew ayet nebe, em nikarin hukum bikin ku Xwedê Teala ji wan kesa razî ye. Ji ber vê yekê jî her kesê ku Pêxember eleyhî selatû weselam jî mizgînî daye wana bi beheştê, em şehdebûnê didin ku Xwedê Teala ji wan razî ye. Ji ber ku derbaskirina beheştê lazim e berî wê ne razîkirina Xwedê hebe. Ji bilî wê ne Mumkîn nîne ebdek ji îbadê Xwedê Teala çiqa îmkanatî wî hebin ji piştî Pêxember eleyhî selatû weselam karibê bêjê bê Xwedê Teala ji vî kesî razî ye. Ji ber ku razîbûna Xwedê Teala nayê naskirin îlla di riya delîlekî de di Qur'ana pîroz de yan di hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam. Pêxember wefat kir û wehy nema. Kes nikarê hukum bike ku Xwedê Teala ji vî kesî razî ye û ti elamet nînin, ti nîşan nînin ku em karibin li gorî wan nîşana em cezmê bikin, em bê serê 100% Xwedê Teala ji filan kes razî ye. Lê nîşanin hene, elamatin hene, em li gorî wê karin daxwaz bikin, rica dikin ji Xwedê Teala ku ev elametê razîbûnê ne. Ew jî çi ne? Ew jî ew e ku Xwedê Teala te li ser taetê berdewam bike û men'a te ji xerabiyê bike. Îbnû Ataîllahî Sekenderî, me behsa hîkemê wê kir, hîkemê wî kirin di van rojên ku mer derbas bû. Ji hîkemê wî ne, dibê eger tu bixwazê meqamê xwe cem Xwedê Teala nas bikê, Dibê meyzeke li halê xwe tu li ku direyî. Eger Xwedê Teala te di nav qenciyê de hildaye, te di nav taetê de rakiriye, te di nav başiyê de kom kiriye, rica ke ku ev elametê razîbûna Xwedê ye. Lê eger tu di nav heramiyê de yî, tu di nav nebaşiyê de yî, wela dilê min paqij e. Na Xwedê ji me hez dike. Tu di nav xirabiyê de yî. Evna nîşana nerazîbûna Xwedê Teala ye. Wextê ku Xwedê Teala te taetê de dihêlê, ev elametê ku ricake heye ku Xwedê Teala ji te razî bê. Di rîwayetên Benî Îsraîl de ser zimanê Hezretê Mûsa dibê Hezretê Mûsa Xwedê Teala jê razî bê silavê Xwedê li ser, dibê ji Xwedê Teala re axiftiye gotî ey Xweda ji min re bêje nîşan û elameta razîbûna te li ser ebdê te çi ye? Dibê Xwedê Teala bersiva wî daye gotî, Ey Mûsa! Eger te dît ez taetekê dûv taetekê ji ebdê xwe re dişiyênim û ez wî dûr dikim ji heramiyê, bizanibe ku ev nîşana razîbûna min li ser wî ne. Ev razîbûna Xwedê Tealayê hêvîdar in ku Xwedê Teala ji mû û ji we razî bê. Ev razîbûn mertebek e. Menzîleteke bên menzîleta hezkirinê. Yanî ku Xwedê Teala ji te razî bê, ji xwe ev nîmetekî gelekî mezin e. Lê ku Xwedê Teala ji te hez bike, vêca ev nîmeteke nayê nayê wesifdan. Ziman wê bisekinê, ji ber ku Xwedê Teala ku ji te hez kir, menzîleta wê, merteba wê ne gelekî mezin e. Ferqa wan e, eger Xwedê Teala ji te razî bê, wê men'a te ji xirabiyê bike. Lê eger Xwedê Teala ji te hez kir wê men'a xerabiyê ji te bike. Eger Xwedê Teala ji te razî bê wê men'a te ji xerabiyê bike. Lê eger Xwedê Teala ji te hez bike wê men'a xerabiyê ji te bike. Meyze bike vegere ayeta Qur'ana pîroz behsa Hezretê Yûsif, eger em Kurd in jî vegerine tefsîra û ji xwe re bixwînin lê meyze bikin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê. Behsa Hezretê Yûsif dike, Weleqed hem weleqed hemmet bihî we hemme biha lewla en ra'a burhane rabbih kezalike linesrife anhu s-sû'a wel-fehşa. Linesrife anhu s-sû'a wel-fehşa. Kî dûrî kê ket? Gelo Yûsif dûrî zinayê ket yan zina dûrî Yûsif ket? Di tefsîra Qur'ana Pîroz de ayeta Qur'ana Pîroz didê diyarkirin ku heramî dûrî Yûsif ket û ev menzîleta herî mezin e, menzîleta hezkirinê ye. Xwedê Teala bikê nesîb ji me hemika re înşaellah. Wekî ku însan eger teşbîh bikim bimeşî û weke cîhazekî îstişar, fewqel benefsîcîye pê re hebe, lêzerek pê re hebe wextê ku dimeşî eger heramî çav wê lêzere dike baz didê ji ber. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala razîbûna wî na li ser me nazil bibe, hezkirina wî ji mû were nesîb be înşaellah. Eger Xwedê Teala emir bide em sibe dest pê dikin vêce bi dilên nexweş, bi wî dilê nesax û berdewam dikin di wan nexweşiyê ku dikevine dila de. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.